Em di vê bernameya xwe de li herêma Qubînê mêvanê gundê Texeriyê ne. Gundê Texeriyê roja îrohîn bûye taxeke navçeya Qubînê. Êdî li ser navçeyê tê hesibandin. Navê min Önder 1979 de ez hatime dinê. Em eslê xwe ji Hezo ne. Di salê 93 de ji ber ku gund hatine valakirin, em jî ji gundê xwe de derketin, em hatin li vir bi cî bûn. Ev der gundê Êzîdiye bû heta salê 87. Ji 78 de Êzîdiyênek pirsgirêkê wan ê navxweyî çêbû. Em bêjin berê xwe dan Ewropa. Ji berê wî jî Êzîdî di derbeyê 80 12 Eylûnê 80 de Êzîdî berê xwe dan Ewropa. Bi zehfî çûne li wir bûn hemwelatiyê wir. Li wir kar hebû, li wir azadî hebû. Em bêjin li wir çewsandin ser wan tune bû. Ji ber ku welat tevlî hev û dû bû, hinek pirsgirêkê wan ê misilmana jî çêbûn bi rastî. Berê xwe dan Ewropa çûn. Em jî hatin li vir me ji xwe re erd stand, me li vir bi cî bû. Ji wî çi salê ve jî bêjin 93 ve ez li vir dijîm. Ez wî bêjim ji xwe ev der gundê Texeriyê ye. Nifûsê wî, şêniyê wî dorê 1000 kesê ye. 80 mal li vir bi cî kiriye ne. Tenê pênc mal Êzîdî hene. Cînarê me ne jî, têkiliyê me wan jî heye. Bi koçberiya ber bi Ewropayê di heman demê de qedera Texeriyê jî guherandiye. Li wan demên berîn li Texeriyê 70 malbatên Êzdî jiyane. Lê mixabin wisa kêm bûne ku roja îro hîn di temamiya Texerî û Qubînê de tenê pênc malbatên Êzdiyan mane. Ev der bi şêrî ye. Berê mala min li Texeriyê bû. Li Texeriyê bû. Piştî gundê me, miletê me koçber bû, çû xira bû. Ez jî hatime bi şêriyê milk û milkê me û ax û avê me li gund bi Texeriyê hebû. Înca min jî qirarekî xwe da, min got Xwedê ez ser milkê bav û kalê xwe ez naçim. Ez naçim, ez ê li vê derê ji xwe re min erd kiriye li Bişêriyê, milkê min li Texeriyê ye, ez li Bişêriyê rûdinêm, min ji xwe re erd li virê kiriye, ez û zarokê xwe li vê derê jiyana xwe derbas dikim. Û bi Xwedê navê min Orhan e, ez xelkê Êzdî me, ez ji Texeriyê me, ez kurê Bişarê Papûr im. Ez kurê Bişarê Papûr im, Papûr jî, Papûr û Te'lo jî birayê hev bûn, kurê Sefoyê Koçê ne. Ev e. Ez wî qasî za jê wir de weha dikim Sefoyê Koçê ew jî kurê Kalo ne tiştekî wisa heye yanî ew gidim feqet min wî lê nepirsiye yanî nizanim heta kurê diçe. Min xwe hîn nekiriye daha doğrusî. Zemanê me çê nebûye yanî miletê me ku ji vê derê çû em pê xemgîn in yanî em pê xemgîn in milet ku ji vê derê çû ya em jî vêga ancax em dê rebî em em ji xwe re li virê bisitirin. Erê bi Xwedê. Û bi Xwedê birayê min niha vêga Jiyana me baş e şikir. Zarokê min li vir jî hene, li Almanya jî hene. Û bi Xwedê elhamdulillah keş me xeber nade. Cînarê me tev agavatin çavê Xwedî hate destê min. Zanî tev ji min re saygilî ne, hurmet dikin. Û bi Xwedê birayê min milkê me li Texeriyê ye û em û gundiyê xwe jî bi hev re baş derbas dikin. Feqet ji pênc bava dihate meydanê mesele, ji pênc bava. Mesele ji me re dibêjin bavkê mala Sefoyê Koçê. Mala Gênco hebû, mala Hiseyn hebû, mala Hiznî hebû, mala Ozman hebû. Yanî van çar pênc bavkê me di nav de hebûn. Yanî feqet bêtifaqî kete nava wanêka xira kirin ev Almanya jî derket. Hinek wir ve reviyan, hinek wir ve çûn werhasil. Dinya li hev û dinê ket. Qîma xwe hineke bi vê halî neanî, got me ne Ewropa, a Xwedê wisa çi. Bi zehfî em bêjin 150, 200 hezarê wan li Ewropa dijîn. Êdî nê li Bakurê Kurdistanê, li Rojava li Kantonê Cizîrê, li Şengalê, dîsa li Başûrê Kurdistanê, li Batmanê, li Beşîrî bi zehfî em bêjin li vir da 15 heb gundê wan hebû. Li Qurtalan eynî da 15 heb gundê wan hebû. Li Bismil û Çinarê Amedê, dîsa li Wêranşahir, Ceylan Pinarê Urfa, li Sûrûçê, li Midyadê, li van bajarê jî Yezîdî zehf bûn ama piranî goçber bûne çûne Ewropa. Giştik ji wan çûne Ewropa. Jiyana Êzdiyan xwezayî ye û Êzdî berxwederên ol, çand û zimanê xwe ne. Ev jî bextewariyeke pir mezin e. Civakên herêmê bi şanazî behsa vê xwezayî û berxwedêriya Êzdiyan dikin. Jiyanê wan tev kurdîtî ye. Yanî em bêjin taziyeyê xwe di malê de têkiliyê wan, bi cînare re têkiliyê wan her tim kurdî ye. Yanî di vir de jî tê xuyakirin Ku dîrokê hemû Kurd e Êzîdîtî û Zerdoştî ye. Em wî dikarin hêsanî bêjin. Yanî ji terxînê wan ê ser menzel heta navê malbatê hemû Kurdîtî jiyanê wan berdewam dike. Yanî ku em li hêlê dîne nêrê ê misilman e bi zehfî bi erebî ne. Ew jî asîmlebûnekî ye. Yanî xwezî ê misilman e jî hemû bi Kurdîtî pete kirin. Çimkî hate fehmkirin. Helbestvan û lêkolîner Orhan Onatê ku ji Texeriyê ye, ji bo evîna welat helbesteke dirêj nivîsiye. Ez evîndar im. Ez evîndarê axa xwe, ez evîndarê gulistana xwe me. Ez evîndar im. Ez evîndarê Şimzê û Şahsimê me. Ez evîndarê Qubildora xwe me. Ez evîndarê gundê xwe me. Ez evîndarê Qorix, Kelhok, Hecîrê. Ez evîndarê Texeriya xwe me. Berê ku tiştê tê bîra min û vir ve êzdî bûn. Ema berî berî ku ez hebim, berî ez hebim belkî ez piçûk bim, şîr mij bim, min fehm nekiribe, hingê file jî li ba me hebûn. File jî hebûn. Feqet ew jî goç kirin çûn. File tê bîra min li Qubînê sê çar mal hebûn, hedadî dikirin. Êla ew jî çûne Stenbolê. Halê hazir ba file mane li vî welatî. Ba file mane, file li vî welatî nemane. Yanî texeriyê de jî sade êzdî bûn, şêst heftê mal em tev pismamê hev bûn, merivê hev bûn. Em tev vî gundî de bûn. Me jiyana xwe derbas dikir yanî. Bi heywancilixê, bi cot filan wan tişta me îdara xwe dikir. Texerî bêjim şêst heftê mal êzdî tê de bû. Şêst heftê mal êzdî tê de bû. Ji şêst heftê malî bavkê me tenê maye. Bavkê me tenê maye ji ji pismamê min jî zilamek û xwa min mane û jinapeke me extiyar maye. Wela ê min zarwê min li ba min in û maleke me dijî li jor maye em texerî ne. Ev ê dijî tev çûne Almanya. Xwedê milkê xwe cî de hiştine û lê de neçûne Almanya. Roja ku em çûn Texeriyê, civakê dest bi tivdarekên Eydiya Xidirîlyas û Xidirnebî dikir. Eydî li vê herema me her sal li gorî salnameya berîn ji piştî 13 Sibatê tê pîrozkirin. Li rojên sêşemê, çarşemê û pêncşemê rojî tê girtin û roja îniyê jî eyd tê pîrozkirin. Li gorî baweriyê rojî li ser her kesî ferz nîne. Irf û edetê me û ola me û kultura me û tiştê berê ji bav û kalê me mane, em van tişta em jî heta îmkaneke me hebe em ê bidine çêkirin, em çê dikin jî. Mesele vê heftiyê heftiya Xidilyas û Xidilnebî ye. Heftiya Xidilyas û Xidilnebî ye bi Xwedê do şeveqê ez û pîreka xwe em li pêncê şeveqê rabûne me karê karê îda xwe kiriye. Ez ji te re bêjim me genim û me nok û me nîsk û dendikê zebeşa, dendikê petêxa, Xwedê wekîlê me tev li nava hev û daye, me ser sêlikê qelandiye. Ez texmîn dikim hezirê sed kîloyî min çêkiriye. Hezirê sed kîloyî min çêkiriye. Vê hefteyê hefteya Xidilyas û Xidilnebî ye. Ev hefte salê carekê Xidilyas û Xidilnebî ye vê salê tê vê derê. Irf û edetê me yî berê ye yê bav û kalê me ye em tînine hefa we û em zadê xwe, nokê xwe, dendikê xwe tevî dixine teştê û diqelînin û li aş dihêrin û dixine arvan û em şeveqê dikelînin, dimsê lê dikin û dixine pelor û dixine ew û em dine alemê xêra xwe em çê dikin. Yanî tiştê ji cotatiyê bê, ji erdê tiştê çêbe. Tiştê ku li erdê çêbe, ew tişt bi hev re tê qelandin weke tiştekî bereket dikeve dinyayê. Ez te re bêjim yanî ji bona xatirê wê yekê ye ev tişt, ev edetê me yî berê ne em çêdikin. Ez ji bav û kalê me maye, bav û kalê me jî çêkirine, em hê jî dewam dikin, em çêdikin. Yanî hetanekî em em sax bin em ê çêkin, îmkanê me ku hebin pê re. Eynî weke sala weke îro yanî îro mesele gereke têkeve rojek têkeve sibatê. Rojek têkeve sibata kurmancî ha. Îro yazdeh meha tirkî ye du rojî me mayiye. Eyvallah. Du roj mayiye. Înca roja înê dibe sêzdeh mehê, rojek dikeve nava sibatê qebûl dibe ha. E. Gereke her sal vî wextî carna jê sê çar roj qaymî jî dibe. Bêjim hinek dibe piştî sêzdah keve qebûl dibe îda me çê dibe. E. Erê wallah. Îca ku me li virê zadê xwe qeland, me zadê xwe hazir kir, em ê zadê xwe deyne wirê dînlenmîş bibe, pişekî sar bibe, em ê îca herine ber aş. Ka here wê eletrîkê pêxe, eletrîka pangê. Eletrîka pangê pêxe were em ê hene hefa aş ku çawa dihêrin, ez ê şanî wan bidim. De werin werin. Yani ev ajî li ba min li ba min tenê heye. Xelqê me yî miletê me yî ku çê dike li ba wan ê wan belkî îmkanê wan tune bin çê nekirine feqet ya min heye min çê kiriye ev çend sal e ji ji heştê û vir ve tê bîra min ku min ev tişt dezge qurmîş kiriye û ez vî îşî çê dikim ama ji bo xatirê vî irf û edetê me ha. Eyvallah. De kerem kir werin. Werin, kerem kin aşê min ev e. Hazir kiriye malê ku îhtiyaciyê wan hebe û daxwaziyê wan hebe nikaribe çêke ez xêra dê û bavê xwe du kîlo sê kêlo we didimê. Zanî û bi xwedê hê jî ê ku nebirine jî va mane çimkî zemanê îdê hêja maye. Êvara înê û roja înê îda me dest pê dike. E wele. Eyn êvara înê şeveqê em ê rabin, em tiştekî naxwin, em ê pelora xwe çêkin, delal hev û dixin, kulfetê malê teva rakin ser û çavê xwe, em dibêjin av jî nû dibe. Serê salê av jî nû dibe. Em ê ji ava nû, ji ava nû em ê werin avê germ kin û em ê pelora xwe çêkin û em ê dimsê lê kin, em ê ew kin, em ê ewil xêra xwe firaqekê, xêra miriye jî jê derxin û bi xwedê êdî jî kulfetê malê dilî wî çi herê ji xwe re firaqekê rûn ke bixwe heta êvarê em ê xwin, êvarê jî em ê şilik çêkin. Êvarê jî li ser sêlê şilik çêdikin. Şilik arvan heye, şilik çêdikin, rûn dikin, sîr dikin, dims dikin em dixwin. Erf û edetê me yê bav û kalê me berê û înca roja înê dîsa eynî şeveqê pelorê çêdikin û êvarê dîsa şilik çêdikin û înca Xidilyas û Xidilnebî şîva xwe û taştiya xwe jî dixwin û bi oxira xwe li hespa xwe siwar dibin berê xwe dine mekanê xwe ka ciyî kuê derê milyaketin diçin. Wek gotina Kekê Orhan, bi heft berhemên salê yên wekî ceh, genim, nok, kuncî, garis û gulberojê serê sibê pelor tê çêkirin. Ji bo şîvê jî şilik tê çêkirin û nanê miriyan bi cînaran tê belavkirin. Pelor çawa çêdibe birayê min, pelor vêga mezadê xwe qeland û mezadê xwe ziwa kir me bir aş hêra me xiste pêxûn. Navê wê pêxûn e. Pêxûna Xidilyas û Xidilnebî ye. A ku bû serê şeveqê roja îdê êvara înê û roja înê ye. Êvara înê tê ava xwe germ kî, ava te ê germ bibe yanî bikele. Û tê pelora xwe tozo tozo lê kî û tê li hev xî pê re. Tê li hev xî pê re heta piçekî tîr bibe dibe weke helawiyê. Ku bû weke helawiyê ji kelandinê re hazir e, tê ceb sinkota têxî firaqa xwe, tê dimsa xwe jî germ bikî, rûnê xwe jî germ bikî, tu ku te xiste firaqê, tê înca lêkî û wisa damra damra dimsa xwe jî lêkî têxî navê, tê deynî bir misafirê xwe wê bixwe. Û bibe êvar, înca hinek ji bona şîva miriya şilik jî lê dixin. Şilik jî ji arvan ew jî dibe pelorî hevîr ser sêlê rast dixin, Weke bêjim nanê sêlê çênakin. Înca ev diha tenikî wî tirî çêdibe ûca tu hûr dikî, sîr lê dikî û tu dimsê lê dikî û rûn lê dikî. Hinek dibê dims, hinek dibê sîr, hinek dibê her kes li gorî dilê wî ku herê. Wê goriyê tînin da îkramê misafirê xwe dikin. Çiqa sala ku par şengaliyê me li vê derê bûn, şengaliyê me 30 40 mal li wê derê bûn, min da teva. Min ji te were, min got xêra dê û bavê xwe min du roj azad qeland û min hêra û min bire kampê min da teva herekê şîvek dido min got hûn jî bixwin. Çimkî hûn xerîb in hatine welatê me hûn jî ji xwe û ciyê xwe çê dikirin ema îmkanên wan li virê tine bû ku çêkin. Zadê wan tine bû, sêlka wan tine bû, ewkê wan tine bû. Yalnız min bi aşê xwe hêra û min ji wan re bir wê derê çêkir min xêra dê û bavê xwe jî da wanê ka. Ji bo keç û xortên Êzdî taybetmendiyek cuda ya vê eydiyê heye. Eydiya bext û miraza ye. Li gorî baweriyê hemû civan nebin jî kesên dixwazin sêvikên bi parikî şor hatiye çêkirin êvara cejnê beriya razanê dixwin. Her civanek Sê sêvikan dixwe û radizê. Di xewna xwe de kî ku avê dirêj ke ew qismetê wî an jî wê ye. Pîrozbahiyên cejnê du rojan dewam dikin. Roja yekemîn wekî cejna Xidirîlyas, roja duyemîn jî wekî cejna Xidirnebî tê pîrozkirin. Li gorî baweriyekê jî Xidirîlyas û Xidirnebî mêrxas bûne. Dema ku ferman li ser civaka Êzdiyan tê meşandin, Xidirîlyas û Xidirnebî ew ên ku xwedî keramet alîkariyê ji Êzdiyan re dikin. Çûyîn û hatina Laleşa Nûranî çêdibe û dostanî û xinamtî bi Êzdiyên Başûr re tên çêkirin. Ez çûme Lalişê, ez çûme hetanekî Dihokê, ez çûme Bexdayê, ez çûme Şengalê, ez çûme Şêxan, ez çûme bêjim wan gundê me Îraqê nav wan Êzidiya ez gelekî geriya me vêga di bûkê min jî Îraqî ne. Di bûkê min ji Îraqê ne, mala yekî wa ye, mala yekî jî vêga raserî min e. Min zarê xwe jî ji xelqê Îraqê zewicandine yanî Yek jê ev hevdeh hejdeh sal berî vêga zewiciye, yek jî eva çar pênc sala zewiciye. Zarê min li ba min in du heb, sê heb. Li Fêza Texeriyê, Girê Kanya Qîrê û Kevanê Kêrê heye. Wan şahidiya gelek êş û janên civakê û herêmê kirine û bûne mijara stranan. Bi dengê dengbêjê nemir Karapetê Xaço di stranên Filîtê Quto, Qasimê Meyro û Ehmê de cih û war Kaniya Qîrê û kewanê kêrê ye. Min rojekê doha dikir serê muflitê quto kurê şemê li panava qêre dîsa û ê deve derê Gundî debara xwe bi xwedîkirina sewalan û çandiniyê dikin. Ez heywan jî xweyî dikim. Xwedê min pez jî xweyî kiriye heta 200 300 pezê min jî çêbûye û halê hazir jî çêlekê min jî deh heb çêbûne. Xwedê min firotiye li ber xwe gerandiye vêga jî du çêlek sê çêlekê min hene dibêjim pê şeş pezê min yê spî heye sê çar bizinê min hene. Ji xwe re sebra xwe bi wanê ka tînim ji bo şîrê wan mastê wan em pê kêfa xwe dikin. Eya wele. Erê bi Xwedê. Yanî gelek min emek daye li çolê ez zaf şixulî me. Ha min gelek emek daye. Yanî kesî weke min tengayî nebihartiye. Ez wisa wisa bêje. Xwedê ez gelek min îşê zehmet dîtiye û bi Xwedê ez însanekî bi xîret im jî. Yanî yekî merivê min, pismamê min, hewceyê derê min bûbe ê xerîb jî min îşê wî ji min hatiye min rast kiriye. Hege bi madî, hege bi manevî, hege bi riya xwe, hege bi ereba xwe, hege bi traktora xwe tiştekî min Îsa li erdê nehiştiye. Ez naxwazim, ez dixwazim Îsê Îsana tev rast bibe ha, rast here. Tiştê ji meriv bê. Meriv dest bavêje feqîr û fiqara Xwedê Teala ji îşê meriv rast dike. Helbet ku mişextbûn û hesreta welêt Zor û zehmet e. Lê dema ku mirov kal û pîr be ew keser bêtir mirov diêşîne. Ji Texeriyê kalikê Eliyê Elyas û pîrika Gewrê yên ku di sala 1925 de li Texeriyê ji dayik bûne, û neçar dimînin di heftê saliya xwe de ji pey ewledên xwe berê xwe didin Ewropayê. Bi çûyînê re pîrika gewrê tenê kofiya xwe ji xwe re dibe. Kofiya bûkaniyê. Di dema dehata wê de ji Diyarbekirê jê re tînin. û dixemilînin. Pîrika Gewrê dora taca zîv bi xwe bi kesk û sor û zer dixemilîne. Kalikê Elî jî bi çûyînê tenê kasetên xwe yên dengbêjan yên ji civantiya xwe heya 70 saliya xwe berhev kiribûye tevî xwe dibe. Dema li tenê dimînin, kasetan davêjin teyîbê û dilê wan xerab dibe. Behsa berê dikin, geh dikenin, geh digrîn û geh dilorînin. Dema ku yek ji ya din winda dike, êdî jiyan tamsar dibe. Bi wasiyeta wan dema dimirin zarên wan, meytên wan tînin gundê wan, texeriya wan li wir dispêrin axê. Goristana Êzdiyan ya heremê ye herî gir hema li bintara texeriyê ye. Ez çûma Almanya birayê min, zaroyê min jî li wir hene, birayê min jî li wir hene. Bi Xwedê min terka welatê xwe û bav û kalê xwe û miriyê xwe û mezelê xwe neda. Min got bi Xwedê ez ser vê axê bême kuştin jî. Yanî tî be, birçî be, malê min ew e ez ê xwe serê bêşînim, ez ê xwe serê me kuştin, em milkê xwe bi destê kesî ve bernadim. Û bi Xwedê min îza jî dîtiye. Emrê min 6 sal e tu dibînî porê min spî bûye. Ji boy xatirê min zilmî dîtiye û zordestî dîtiye. Çimkî mal bêxweyî çênabe, milk bêxweyî çênabe. Milk milk îdara meriv e, mezelê bav û kalê meriv e. Em ne ji bona ku bêjim bi sed 200 donim erd ez pê îdara xwe dikim, gelireke baş jê tê xwe pê xweyî dikim. Ji boy ku jiyana me li ser e, edresa ke ji me re ya bav û kalê me ye, Vê edresa hanê ka ez terka wî nakim. Heta ji ez sax im ji min bê ez ê li serê bim donimek be jî deh donim be jî ji min re bes e. Yanî ez li tiştê zaf jî nagerim. Tiştê zaf nagerim ama îdara min serê ve ji min re edrese ye. Gava milkê min li vî welatî tune be edresa min ê nexweş be, ciyê min ê nexweş be. Xel belkî nehêle ji Batmanê vir ve jî ez werim. Eya wele. Êla ez ê serê bim. Heta îmkana min hebe ez ê li vê derê bim, ez ê milkê bav û kalê xwe, mezarlixê bav û kalê xwe, ez ê bekçîtiya wan bikim, ez ê nobeta wan bikim. Gelekî ser xêrê be û gelekî ser çavê min ser serê min hatin, eger kêmasiyeke me hebe, me yanişiyek gotibe, ez ji te re bêjim tiştekî min hebe û gelekî biborînin, ez zaf teşekur dikim ji bona hatina we jî. Heçî xelqê me li Ewropa û vî bandê me dînlemîş bike, hirmet û silavê min ji te va re ne. Tê me destê mezin a û tê me çavê piçûk a û ev irf û edetê bav û kalê me heta el vî welatî bim ez ê vî tiştî bikim. Ez nahêlim min dab be. Û bi Xwedê û çiqa miletê me Ewropa heye ê ku vî bandê me dînlemîş bike, silavê min ji temama re ne, Xwedê îşê wan li hev û dinê bîne û em hîviya diha ji wan dikin, hîviya başiyê ji wan dikin, Xwedê bike ew jî ji me re dihaçî bin. Nebêjin wa çima tu li wir mayî tu hatine tu nehatî. Ez nabim ba we. Xwedê îşê we li wirê li hev bîne û ê me jî li virê li hev bîne. Xwedê tevayî îşê we be. Em rojeke pîroz hatin û bûn mêvanê malbateke xwedî kewnoşopiya pîroz û bi kêfxweşî vediqetin texeriyê. Werin, werin texeriyê. Derên dila pir fire ye û ev der welatê kal û bava ye. Ax welato!